Ev ew broşûr e, ev ya ku Navenda Lêkolînên Kurdî li Almanya li bajarê Berlînê amade kirî. Hûn dibînin gelek dewlemend e bi rastî. Gelek tiştên balkêş tê de hene. Ji 25 rûpelan hatiye amade kirin. Belê, yek ji kesên ku ev broşûr, ev lêkolîn amade kiriye Siyamend Haco ye, Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî li stûdyo mîvanê min e. Kek Siyamend, bi xêr hatî. Spas. Destê we sax be ji bo vê vî karê hêja, vê xebata hêja. Dixwazim destpêkê bizanibim li gor lêkolînên ku we çêkirine, sedema parçebûna partiyên Kurdî çi ye? Bi rastî vê bala min kişand. Çima partiyên Kurdî parçe bûne, Çar qat, pênc qat zêde bûne. Ez bawer dikim gelek sebeb hene, bas sebebine esasî hene. Yek ji wa nedemokratiya wa partî ye. Em dizanin ku bêhtirê parçebûna piştî mutemera çêdibe. Û em dizanin mutemera de hilbijartin tê sekreter tê hilbijartin û her car yek du kes hemberî hevdu dirabin ji bo wê sekreteriyê û yê Ser nakevê bêhtirê cara yanî ew grûpa di mutemer de ser nakevê gelek cara parçebûnê dike. Ev tê xuyakirin ku demokratî di himrûyê va partiya de nîne. Sedema dî ji destpêka partiya pêşî ya kurdî çêbû ser esaseke şaş hatiye çêkirin. Em dizanin sala 1957 partî hate demezrandin. Mutemerê pêşî yê partî çêbû sala 1970 bû li Kurdistana Iraqê çêbû. Û di vir de jî hilbijartin çênebû, hatine teyînkirin. Partî Demokrat Kurdistana Iraqê endamê Qiyada Miaqet teyîn kir, sekretêr teyîn kir. Cara duwa mutemer çêbû, 72 di vir de jî hilbijartin çêbû, mekteb siyasî hate hilbijartin. Bes sekretêrê partî ez Bavê min hazir bû, bi rastî bijî nizayim berî çend rokî ji min re got ez matmayî mam. Sekreterê partî di hem di 72 de nehate hilbijartin. Wexta dor hat got dengdan çêbê ji bo sekreter nûnerê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê mutemer rabû got di hemê mîro sekretêre pêwist niye hilbijartin çêbe û endamê mutemer li çep katin. Ev Partiya pêşî ser esaseke şaş û berdewam bû. Mutemerê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî yê Talî da xuyakirin ku ev dîrok berdewam dibe. Sekreterê nû Mihemed Îsmaîl nehatiye hilbijartin, neh endamê mekteba siyasî ji aliyê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê ve hatine teyînkirin. Ev sebebeke esasî ye. Ji aliyê dî ve tanî ziman sala 2011 15 partî hebûn. Îro piştî 12 sala zêdetirî 60 partî hene. Divê em bipirsin çima? Me lêpirsîne kir, hijmarek ji partiya me çend pirs ji ware şiyandin. Ji me re hate xuyakirin ku sebebekî esasî ev encûmaniyê nû çêbûn. Ji aliyekî ve Encûmena Niştîmanî ya Kurdî çêbû, ji aliyê dî ve MSD çêbû, îro kongrê wa bû. Her du aliya PD Dixwest hejmara partiya zêde bê ji bo wî bêjin hejmareke mezin ji partiyê kurdî me re hene. Gelek partî kesî nas nedikir, li meydanê nebûn, ji nişkê ve hatine meydanê. PYD ew çêkirin û bûn endamê MSD'ê. Cem encûmanê jî encûman partî çênekirin, bes encûman alîkar bû ku parçebûn çêbibe. Em ê bêjin partîk mutemerê çêbû, xîlaf çêbûn, parçebûn çêbû. Ji vê de encûman bêjê em Ew part, ew grûpa şir'î, ew îtîraf pê tê kirin, nedikir her du cem dan û piştî her heyvekê her du weke endam dihatine naskirin û wa jî weke PYD dixwest hejmara partiya zêde wê ji bo wî bêjin ne sê partî tenê endamê Encûmena Niştîmanî 17 partî endamê Encûmena Niştîmanî ne. Bes Tu werî rastiyê biryar distê her du aliya distê ji derve û ne distê Partiyê Kurdê Sûrî de. Aha, dema ku tu di nava ENKS'ê de bû jî te eynî gotin dikirin? A, ez Yan jî piştî ku tu nava ENKS'ê derketî tu dibêjî biryarên ENKS'ê, encûmenê ne di nava ne di destê wan de ne, di destê derve de ne. Tu jî di nava ENKS'ê de bûyî kek Siyamend. Rast e. Min gelek cara ez mêvanê te bûm, min rexne li Encûmena Niştîmanî kir. Tu dizanî cara pêşî di vir de ez yê pêşî bûm, min behsa neşifafetiya malî û. Û biryarê siyasî kir. Me digot ne zelal e biryar ji ku dê tên. Bes piştî mutemerê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê î Partî Demokrat Kurdistana Sûrî îsal xuya bû ku bi rastî biryar ne di destê Kurdê Sûrî de ye. Di her du terefa de. Wek em got sekreterê partî nehatiye hilbijartin, hatiye teyînkirin ji aliyê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê. Yanî Mihemed Îsmaîl sekreterê PDKS'ê Ji aliyê partî ve hatiye tayînkirin nehatiye hilbijartin. Ez li Hewlêrê me û wisa ez vê gotinê dibêjim kekê Dilbixwîn. Waqeheke her kes zanî bes xuya dikê gelek kes newêrê rastî biaxivê. Ti problemê tên mesele deqakê min gelek pirs hazir kirine. Ti problemên te yên şexsî yan jî partiya we bi rastî bi serkirdeyên ENKS'ê PDKS'ê re heye? Ji binî ti mişkilê me şexsî nîne, mişkilê me siyasî hene. Û ev mişkile ye ti mişkile ne siyasî tê nê ziman dixine şexsî. Yanî niha min rexne li encûmanê dikim roja dî daxuyanî dijî min derdikevin dixwazin simeta min xirab bikin. Min ti rexnê şexsî nekirine li ti kesî, ti endamê encûmana niştîmanî û sekreterê encûmanê jî min nekiriye. Aha ê ti kek Siyamed ti Pir zarok bûye tu çûye Ewropa, tu bi mentalîta Ewropî siyaseta Kurdî dikî. Ji bo te ne zehmet e? Gelekî zehmet e. Yanî tu tu li Ewropa mezin bûye, tu li Almanya mezin bûye. Mêjê te, mentalîta te, mentiqê ku tu nêzik dibî, weke Ewropiyekî tu nêzikî karê siyasî yê Kurdî dibî. Zanê em hemû dixwazin weke Ewropiya bin. Em dixwazin rewşa me weke ya Ewropiya bê. Sibehê heta êvarî em behsa demokratiyê dikin, mafê mirova divê were parastin. Bes got tu tevî siyasetê dibê, dibêjine te tu Ewropî. Gelekî zehmet e ji min re di vê Divê va grûpa rêzkar bikim wem ku ji ber bi rastî demokratî nîne û mişkila me çi yekekê dilxwîn. Behwerî Partiyê siyasî nema tê ji ber derew bûye siyaset nav me de. Ti yanî ev mişkileke mezin e li Ewropa sekreterê partîkê derewekê bike ti dizanê roja dî wisa aliyê ragihandinê û partiya yûr sadextê lê dike ku îstîqala xwe bidê ji partî. Yê me got derewa neke xuya dike di pêş ve naçe di siyasetê de û bûye beşek ji siyasetê û ev mişkile ye ji loma jî behoriya xelkê nema me siyasetmendara tê. Baş e. Te got nava Partiyên Kurdên Sûriyê de demokrasî tune. Ji ber wê yekê jî yanî nebûna demokrasiyê dibe sebeb ku ew partî ji hev cuda bibin. Di nava şepêla azadiya Kurdistanî de ku tu serokê wê yî, demokrasî heye? Zanê tu bixwazê mutemerê me yê çêbû yê talî 11 saet me tescîl kirine zê ji te re şiyên û dûv re bêje demokratî heye ya nîne. Baş. Ez ê lê binêrim. Tiştekî din kek Siyamed, Sebeb çi ye? Meselen te behsa hinek partiyan kir. Hinek ji wan diçine nava ENKS'ê, Encûmena Kurdî, hinek xwe li Mesedê digirin. Sebeba sereke çi ye ku ew partî di navbera her du meclîsan de, encûmenan de perçe bûne? Çi dihêle ku ew biçin nava wan? Pirseke balkêş e. Me jî dixwest vê lêkolînê bi rastî zanibin. Me ji 42 partiyê me karîbû têkiliyê bi wan re bikin, me pirsî. Çima hûn biryar westandiye çi yê encûmanê hûn çûne nav encûmanê û yê mesedê çima hûn çûne nav mesedê? Netîcayê gelekî balkêş bû. Hemiya digot bi grupa em tê de demokratiyê diparêzê, pê re em karin nenavendiyê ji bo Kurda misoger bikin, Em dixwazin vê grûpê re em dikarin rengekî federaliyê li Sûrî bêne meydanê û mafê Kurda biparêzin, mafê Kurda destûrê de biparêzin. Bersivê we yek bûn bêje. Mana wê çi ye? Nêrîna siyasî di her du grûpa de yê partiyê tê de ne cuda ye. Ji aliyê dî ve we rapora xwe behsa Kekê Nesredîn Îbrahîm kir. Kekê Nesredîn Partî Demokrat Sûriye, El Partî, Rêbaza Berzanî diparêze bes nav PKK de ye, nav MSD'ê de ye. Gelkî balkêş e ev. Belkî di nava MSD'ê de wê rêbazê nikare wê rêbazê. Di nava MSD'ê de jî belkî nikare. Nikare, nikare. Dikare wê rêbazê biparêze. Em em gihane yanî behoriya em gihane wê beheweriyê ji ber cudabûn Di nerînê de nîne partiyê gihane çi encûman çi PYD yanî MSD nerîna way siyasî yek e. Me pirsî me di rêxistina MSD û encûmana nîştîmanî di heykelê wê de cudabûn heye. Bêhtirê partiya digotin Ti gotina me nîne. Di Encûmena Niştîmanî partîk tenê heye, ew biryarê distênê. Hevalê MSD'ê balkêşe wa jî wisa digot ku em di nav MSD'ê de partîk tenê biryarê distênê û ew jî PYD ye. Em lev dirûnin, nîqaşê dikin, biryarek tê standin û talî dibêjin hevala biryareke dî standiye, eksê biryara wa standiye. Û di Encûmena Niştîmanî de jî wisa yanî ez bi sala di Encûmena Niştîmanî de bû, grûpeke biçûçik biryar stand û talî Partî Demokrat Kurdistana Sûrî biryar stand, bes piştî mutemer hate xuyakirin ku Partî Demokrat Kurdistana Iraqê biryarê ji Encûmanê re jî distîne. Tu gelekî di axaftinên xwe de, di hevpeyvînên xwe de balê dikişînî ser meseleya şefafiyeta madî di nava wan encûmen û partiyan de. Baş e meselen ez dixwazim bizanibim partiyên ku di nava encûmenê de ne ENKS û partiyên ku di nava MSD'ê de ne yanî alîkariyeke madî cidî distînin? Di lêkolînê de em dibêjin sebebekî esasî ji ber di strukturê her du Encûmena de cudabûn nîne, biryara siyasî alîk tenê distênê û ji ber demokratî di her du ka de nîne, nerînê siyasî ne cuda ne, partiyê tê de, ez ne behsa PYD û Partiya Demokrat Kurdistana Sûriyê nerînê wa cuda ne, bes partiyê di her du aliya de cudabûn nîne. Çima yanî ti sebeb nîne bi rastî ku hinek ji wa di encûmanê de ne yê dî di mesedê de ne. Em gihane wê baweriyê ev tiştê te got mesela alîkariya madî ye. Partiyê hene yê di encûmana niştîmanî hijmareke mezin ji wa ji bo wî 600 dolarê distênin. Ew sebebeke ti sebebê dî nîne. Sekreterê partîkê ji min re dibêje Ev sebeb tenê di encûmanê de em dimênin 600 dolarê em distên. Ji aliyê dî ve. Partiyan şexs kek. Ne sekreterê partîkê. Sekreterê partîkê ez jê dipirsim, ez dibêjim ti ti ne ti mektebê encûmanê de yî. Ti biryarê siyasî tesîratê lê nîne. Bi te naşêwirin. Sebeb çi ye ti di encûmanê de dimênî? Dibê 600 dolarî em distên. Partîn di encûmanê de hene Sekretêr pere nadistênê kurê wî li vê dê nûnertî û nizanin nûnertî çiyekî di nûnertiya encûmanê de bi 500 dolarî distênê kurê wî 500 dolarî distênê ev sebeb ne tafin bes waqeeke sebebek e di di mesedê de jî wisa ye mesedê her partîk neqibêna 2000 heta 3000 dolar distênê Partî yan şexs kek? Partî. Mesela hûn divê di vir de dibêjin rûpel 24 Her berê dibêje we deh her partiyekê deh heta pênc heta 10,000 dolarê Amerîkî distandin di nava mesedê de. Niha ew partî daketî 2000 heta 3000 dolar. Wisa. Destpêkê em dizanin ku partiye pênc heta 10,000 distandin bes hinekî kêm kirine perê didine we. Yê mektebê we hebin çiqa mektebê te jî hebin zêdetir pera distênê. Ev sebebeke esasî ye ku partîn gihane Encûmena Niştîmanî hûneke dî gihane MSD'ê. We jî distand? Me jî distand. Baş. We çiqas distand? 600 dolar. Partiya we 600 dolar distand. Her meh. Her meh. Ew pere diçû ji partiyê re yan diçû ji kesan re? Diçû ji partiyê re. Yê me cem me û dizanin qerareke me heye ratib li cem me nîn û ev jî behwer dikim gereke hemû partî ratibe ji nav xwe rakin. Ji ber ratib sekreterê partîkê qiyade pere standin, ratib standin, ew cihê pera dê pê ve tê girêdan û ev sebebek bû ku me biryar stand çênabê qiyadeyê me, çênabê serokê partî pera ji partiya xwe bistênê. Ji bo em newêne girêdan bi alîkî ve û behwerke ne wisa bane em îro îro nikarîbû va tişta ez bêjim. Kek Siya min tu gelekî rexne dikî. Baş e. Kî li pişta te ye? Ti dewlet li pişta te hene? Kes li pişta min nîne. Na, hevalê min pişta min in. Hûn zanin ez li Elmanya dimênim. Ez navendekê de kar dikim ku piştgirî Wîzareta Derve ya Elmanî dê. Bes ev karê civakî ye weke NGO. Bes tu dizanî tu jî li Elmanya mayî tu nikarî bêjî hikûmeta Elmanî li pişt min e tiştekî wisa nîne. Tiştê ber tune ne yanî te te dî pir kes dikarin bêjin yan jî dewlet li pişt dewleta Elmanya li pişta Siyamend Haco ye ew qas Siyamend Bê tirs, bê ku hesabê tiştekî bike rexne dike. Ez bawer dikim li Kurdistanê dikarê rexne bike. Li vir demokrasî heye. Demokrasî nebê. Demokrasî heye ji ber wê yekê jî em vê. Vê hevpeyvînê çê dikin. Ev jî encama demokrasiyeke ku li vê derê li Kurdistanê. Wisa ye, gerek e ez karibim li Hewlêrê rexnê xwe bênime ziman û zanî kekê Dilbixwîn mişkila me yî esasî partiyê Kurdê Sûrî, biryara Kurdê Sûrî ne distê wa de ye. Biryara distê Kurdê Sûrî ji distê xwe derxistine. Kesî bi zorê ji wa nestandiye biryar. Me ji distê xwe derxistiye daye di aliye û Ez bawer dikim heke em ji bo wî berjewendiyê Kurdê Sûrî kar bikin, divê em biryara distê Sûrî dîsa bixine distê xwe û ne besê Kurdê Sûrî, miarada Sûrî jî, îtîlaf çawa nêzî yanî em ra ji Tirka distênê, wisa em jî em ra ji alîna distên. Navbera te û PYD'ê baş bûye yan her wek berê ye? Zanî gelek tê nivîsandin Siyamen çûye refê PYD, PKK yanî ev rexnê ez li encûmanê dikim, ez li PYD û PKK jî dikim. Nehatiye guhertin nerîna min ji aliyê PYD. Gelek car xelk dibêje gotineke almanî heye dibê dijminê dijminê min hevalê min e. Ji xuya dike PYD di wê baweriyê de ye ez rexna li encûmanê dikim, Ez nêzîkî we bûme. Ev ne wisa ye. Ez rexne li PYD'ê dikim. Binpêkirinê mafê mirova yê PYD'ê dike gelekî giran in. Ku Kurdistana Sûrî siyaseta xwe de feşiliye PYD'ê di Kurdistana Sûrî de ku bi sedhezara derketine sebebê esasî PYD'ê û siyaseta wê şaş e. Nêzîkbûn çênebûye bes Belkî ji ber ez rexne li alîkî dikim, ev mişkila me ye, ji me werê tu rexnekî li alîkî dikê manayê tu çûyî aliyê dî ne, em bêteref in û em dixwazin berjewendiyê Kurdî Sûrî berî her tiştî biparêzin. Gelek spas Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî li stûdyo mîvanê min bûyî. Zor spas. Spas baş.